Yekîtiya Roşenbîrên Kantona Cizîrê şahiya îmzekirina pirtûka bi navê Zimanê Kurdî ku ji aliyê nivîskar û zimanzanê Kurd Deham Ebdulfetah ve hatiye nivîsandin li dar xist. Şahî li Parka Xwendinê ya li bajarê Hesekê bi beşdariya hejmarek ji nivîskar, rewşenbîr, hunermend, siyasetmedar û şêniyan hate lidarxistin. Di şahiyê de endamê Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê Esher Ehmed axivî û got, Lidarxistina şahiya îmzekirina pirtûkê di hefteya qehremaniyê de xebatên wêjeya kurdî watedar dike. Paşê nivîskar û zimanzanê kurd Deham Ebdulfetah behsa çîroka nivîsandina pirtûka xwe kir û da zanîn ku pirtûka ku beriya 27 salan ji aliyê rejîma Be'es ve hatibû desteserkirin, piştî hilweşîna wê derfeta çapkirinê dîtiye. Di dawiya şahiyê de pirtûk ji aliyê Deham Ebdulfetah ve hate îmzekirin û li xwîneran hate belavkirin. Îro ev ahengaya me çêkiriye ji mamoste û lêkoler istazeyekî gelekî bi nav û deng e, mamoste Deham Ebdulfetah. Bi rastî me xist vê heftiya a lehengiyê dî a a berxwedanê dijî me ji bo ev pirtûkaya ji ber ev di sala 1998 de ev evaya girtî bû. Yanî di binê di binê zemîna de bû, di qebwa de bû heya ana te nas kir nih rihnî lê da. Kê hişt ge rihnî ev li van pirtûkê me bidê? Bi rastî bi xêra van lehenga, van pakrewana hiştin ge wek dibêje mirov jiyana xwe karibe bike û ev pirtûkana jî dakevin, têkevin wek dibêje nav destê rewşenbîra û nivîskar û Wek dibêje têkevin nav destê miletê Kurd û Ereb û Siryan û Ermen û giş. Ev mamoste pirtûkê wî pir in. Ev pirtûka wî nî 33 yemîn e.